Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Hîn biqmiş nabîn, em jî biqmiş nabîn. Yanî hîn nawastên, em jî nawastên. Îşê hewa hîn xerabiya bikîn, îşê me hewa em vîdeowa çêkîn, em teblîga dînê İslamê bikîn. Qasêş me tê. Çima em vê dikîn? Ez sif vê mîsala he dibêjim. Hegî Nemrûd İbrahim aleyhisselam avêtî agirî de agirê ecêb û şöhret çêkir, mezin çêkir, İbrahim aleyhisselam avêt agirî de. Ne welê bî. Rabî mêrî giya Xwedê ber û agirî çû. Hina got ey mêriya Xwedê çêkirî. Çi îşê te heye, tê kî ve çî? Got ez ê çima agirê İbrahim aleyhisselam tamirînime. Ez ê İbrahim aleyhisselam xilas ke hec ku. Rabî hina lê kenî, got ma xaba, ma tu dikarî vê tev ev mêriya Xwedê, ma tu dikarî vê ecêba agirî bitamirînî. Got ne, ne hîn nizanîn. Got çi ye em nizanîn? Got bo xwe baş bizanin. Ez ne havalê Nemrûd im. Ez havalê İbrahim aleyhisselam im. Hegî ez nekare agirî bitamirînim jî safa me bellî ye. Bica birayên ezîz, em safa xwe bellî bikîn. Îro em vedikîn memleketên me de, em vedikîn if miletê me yê Kurd de. Em dişkînê namîsa xwe, dînê xwe her duşmestandin. Tu zanî kî ji me sînin, neûzû bîllah. Ev ê xwe minafiqa lê dikin. Tu çûyî hecê çavê min, birayê min, birayê delal, birayê ezîz. Tu çûyî hecê tu gencî. Çi îşê te serê govenda heye? Çi îşê te gel keçka heye tu dansa bikî? Ne a hatiye vê da me ji ber hinde em va vîdeowa çêdikîn. Soz be heta hîn şiya xwe neyê xwarê, em jî şiya xwe nayê xwarê. Em ê bêjîn, bila hîn dengê me seh bikîn, hîn bizanî em ne safa bênamîsa de ne. Em ne safa deyûsa de ne. Em ne safa zalima de ne. Em ne safa wa de ne. Ew ên haşa va fihlên nebaş dikitin. Seyda tu axir daxibî. Na birayên ezîz, ne ev ne axir hegî hîn xebera dîn haşa diyek du xwe yek du. Ne çi ye? Lê Seyda vê gotinê bêje pêxember gotiye deyûs. Ne min gotiye. Te vekirê heciya serê govendê latî zêdî ne bes e. Ez nizo çi ji bo pîrên me yê vî memleketê hatine. Ez hindî vedike duruma de hin havalên me ji te vekirê bayê xwe, mamên xwe, mirovên xwe tavêjinê. Kura tu hecî, kura tu mazingê dergê dilê xwe de. Çi îşê te serê wê govendê? Qey tu çi serê govendê te bî zalim? Ne tu zalimatiya xwe dikevî, tu ji qîmetê xwe dikevî. Vêca emrê te hatî pênciyê, şêstê, heftiyê, taliya vî emrî ji xwe xelete genc jî bilehîzine. Gencê tûbedar Xwedê Teala we qoyîn bike, dayîn bike ten. Xwedê xwezî ji xêra Xwedê re va gencê ji dev jê berda bo. Hêdî vêca em nabêjin ji milgê ve, weke ez çûm kî dê. Hêdî em nabêjin baba dawetinekî hîn bikin jî xwe hende rît û tazî nekin. Eyb e, fêhêt e, şerm e. Pêşiya niha hinek nazê me yanî behsê kirin me ji xwe fêhêt kir lo. Eyb e lo, em ne mecbûrî vekîn rît û tazî jinên hewa û keçên hewa û xwehên hewa. Em vê de dawa hewa em pê namîsa hewa dikevîn. Aslında ez dibêjim hewa em namîsa hewa diparêzim em. Xwe biparêzin. Ji te vekî ev zalamê heye toliya vê emrî nêga çi serê govendê ji min re reqasê dikitin. Çavê min rîne mala xwe de tizbiyê xwe bikêşe, daat û îbadetê xwe da bike. Tu pîr birî erê mirin ne ji pîr û genca û ji orta re û filan û bêvana re ye. Lê ema te pîrî bellî ye, tu nîzîktirê mirinê yî. Tişta em ji heyatê fêm kî tu nîzîktir î. Mana tu 100 salî 200 salî namînî ser riyê dinyayê. Me nedîtiye, tu bimînî jî ew îşê Xwedê ye. Lê vêca bextê hewa û Xwedê de tûbegin nesuh bikin, zivirin bar Rabbê xwe ve, dev ji wa fihla berdin. Em va vîdeowa çêdikîn belku hema gotina me li serê hewa bikevitin. Hêdî hîn ji xwe fêhîd bikî hîn neçî serê govenda. Hêdî hîn sazalê nedîn. Hêdî hîn keçê xwe, jinê xwe, rît û tazî, xwehên xwe, rît û tazî nekî nerêkîn va kulana. Eyb e. Ya Rabbî nego em wa qinamîştkî. Ya Rabbî bêlû me. Ya Rabbî bêlû me. Ya Rabbî bêlû me. Ya Rabbî tu me û pîrega me û ehlê me û dost û muhibbê me tu me bisitirînî. Hegî ne tu me bisitirînî. Ya Rabbî wallah em zeîfîn, em ji dikevîn va xeletiya de. Bica Xwedê Teala hewa jî isleh bikitin. Xwedê Teala me jî isleh bikitin. Xwedê Teala hewa jî me jî ser hidayetê dewama we bînitin. Xwedê Teala welê çêke tu hîn vê gotina me seh bikî, carek dî hîn pê va fihêla nekevîn, hîn berê xwe bidî Rabbê xwe, hîn zivirî ser eslê xwe, ser dînê xwe, hîn namîsa xwe bisitirînîn. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.